ji çarçovê qola Pêşmergên Kurdistanê ya Tapapê û jiyariyên geradûyê ji qonaxa Duê. Ya Nazaxo di nava erd û cemawerê xwe da tûşî dorandinê bî li ser destê mêvandara xwe yana Ararat bi golekê bê beramber. Di gel fîrka dadvanê yariyê Newzad Salihî nîvaekê ji yariyê dest pê kir û piraniya yariyê tab di nava yarîgehê da dihate dîtin ji bilî çend êrişekên kêm. Çi ji yarîkerên her du tîman neşiyan ra gola beramber bihêjînin û nîvaekê bê gol bi dawî hat. Di nîva Duê de û piştî çendîn gorînên hatîne kirin ji layê her du rahêneran ve astê yariyê baştir dihate dîtin ji nîvaekê û bi taybetî yana mêvan. Ew bî li xuleka heftê û sê yarîzanê yana Ararat Cêgir Ezîz şiya gola êkê û serkeftinê bo yana xwe tomar bikit û demê ma ji yariyê çi gorîn bi ser encamê da nehatin û yarî di berjewendiya yana Ararat da bi dawî hat bi golekê bê beramber. بەڕاستی ئەمڕۆ ئاستێکی باشمان پیشاندا چکە لە ناو یاریگە خۆمان تو عادلمان کردبوو بەس ئەمڕۆ ئینشاڵڵا یعنی موفق بووین بۆ چارگەشەی زێڕین نزیک بووینەوە ئەوڕۆکە یعنی زیاتر دیفاعیمان دەکرد بە هەزمە مرتەدا ئیشمان کرد ئەویش بوو گۆڵمان کرد. بله بخیر آنها گفت کم خود او سه خاله بوم زور گرینگ بین راستی هم هل مصیف یاد بوم با و سه خالی یاری که دست خوب بینیم ما بالین دا با کارگری آنها خوب بالین ما دا بوم دربی هم سه خالالگر خوب بینی نه و مصیفی نسبت گرینگ و سه خالانه بوم زور باش بی انشالله هم دی در باز بین بو قناغا دا بیتن چارگوشه زیرین انشالله. Piştî vê serkeftinê yana Ararat xalên xwe gihandine dozda xalan û li rêza Duê dihête dîtin bi cudahiya golan di gel xwedana rêzaekê ya neya Kerkûk û xalên ya Nazaxo her wekî xweman ku nexalin. Ku dihête zanîn ya Nazaxo êkem dorandine didit di nava erd û cemawerê xwe da û piştî qonaxa êkê jî da neşiyayî serkeftinê li ser Ararat tomar bikit û yariya êkê jî bi dawî hatibû bi wekheviya her du yanan. Zêrevangulê ba dînan sat zaxo.